Îro balafirên bêbalafirvan bajarê Kobanî armanc kirin, di encamê de kuştî û birîndar ketin. Îro grûpên çekdarî yên ser bi hikûmeta demkîva û balafirên bêbalafirvan yên ser bi Tirkîva bajarê Kobanî û gundewarê wê armanc kirin û di encamê de kuştî û birîndar ketin. Her wiha ziyanên madî bi xelkê gihîştin. Yekemîn xala ku hate armançkirin navenda bajarê Kobanî li taxa Esînaa û meydana Ezîraa û li paş benzînxaneya Saziyê. Di heman demê de gundên navbera Kobanî û Girê Spiyê ji alî grûpên çekdar ve hatine armançkirin. Gundên ku hatine armançkirin ev in: Tilêcib, Elîşar, Qeremuğ, Îdanî, Xan, Bîrereb, Memît û nêzîkî 20 topan li gundên navborî ketin. Her wiha balafirên bêbalafirvan bi 3 topan jî navenda bajarê Kobanî armanc kirin. Di encamê de kuştî û birîndar ketin û di nava wan de zarok jî hene û tê zanîn ku ev demeke dubare şer û pevçûn navbera grûpên çekdar û Qesedê de têne rûdan. Lê ev yekemîn car e bi vî şêweyî Kobanî û gundewarê wê têne armançkirin. Tevê ku Qesedê di çandina bombeyê de li gundên navbera Kobanî û Girê Spiyê de berdewam e, lê ev yekemîn car e di salên nû de gundewarê Kobanî tê armançkirin û metirsiyeke mezin li cem xelkê dirist kir ku metirsiya dubara rewşa Serêkanî û Girê Spiyê li bajarê Kobanî dubare bibe.